Biryar bû demjimêr pêncî serê sibeha roja çarşemî lihevkirina çolkirina navçeyên Rojhilata Helebê ji welatî û çekdarên opozisyonê bikeve varê cîbicîkirinê lê ew prose dest pê nekir û careke dî şer serî hilda. Bi gotina hejmarek ji aliyên opozisyonê hikûmeta Îranê mercên nû êxistiye nav lihevkirina agirbestê û her wisa proseya veguhestina çekdarên opozisyon û xelkên sivîl ku Rûsya û Tirkiyê li ser da danûstandin kiribûn. Merca Îranê, veguhestina birîndarên du gundên Şîa mezheb in ku di niha de ji bal opozisyonê ve hatine dorpêçkirin. Hêzên opozisyon û hikûmeta Sûriyê hevdu bi destpêkirina şer tometbar dikin. يلي وصلني من حلب انه وقف اطلاق نار بالاضافه الى اخراج اول خمس باصات. Opozisyon dibêje, hêzên rejîmê bombebarana Rojhilata Helebê dest pê kirine, lê rejîm dibêje, ji ber bombebarana opozisyonê li ser wan navçeyên Rojhilata Helebê ku di çend rojên bihorî de hatibûn girtin û ji ber wê şeş kes hatine kuştin û hejmareke dî birîndar bûne. Ji aliyê din ve Jean Marc Ayrault, Wezîrê Derve yê Fransa, Proseya veguhestina welatî û çekdarên opozisyonê li Rojhilata Helebê wek mij û mûran da nasandin û bi pêwîst zanî ji bal Netewên Yekgirtî çavdêriya wê yekê bête kirin û hejmarek rêxravên mirovî mîna Xaça Sor tê de beşdar bin. Netewên Yekgirtî jî got, tevlî proseya veguhestina çekdarên opozisyon û welatiyên sivîl li Rojhilata Helebê nabin Lê berhev in, hêsankariyan ji bo veguhestinek hêmin ji bo nexweş û wan welatiyan bikin ku di niha de li navçeyên dorpêçkirî jiyana wan ber gefan e. Pêş destpêkirina vê proseyê jî xelkên taxên dorpêçkirî yên Rojhilata Helebê kelûpelên taybetiyên xwe ku neşiyan di gel xwe de bibin mîna wêne, pirtûk, kinc anku cilûberg û heta otomobîlên xwe şevitandine. Da ku sipaha rejîm û hevalbendên wê nekarin talan bikin. Nihe vê gavê û li gor yekim pêngavê nêzî 20 pas hêviya veguhestina yekim pêla welatiyan dikin da ku bibine taxên Rîf a Helebê ku nihe vê gavê di bin destê opozisyonê de ye. Bi gotina aliyên opozisyonê pê diçe destpêkirina vê prosê ji bo panzdehê vê heyvê paş bikeve. Di gel vê de jî îro bî yan sibe yê hemû bajarê Helebê bikeve destê rejîmê û hindek dibêjin bi vê serkeftinê hikûmeta Sûriyê daha zêdetir xurttir dibe. Her wekû dihate xemlandin çekdarên opozisyonê li rojhilata Helebê neşiyan li hember êrişên hertimî yên sipa û hevalbendên vê û her wisa bombebaranên hêzên esmanî yên Rûsya rawestin. Û paş pênc salan ji ber xwedanê bo davîcar îtiraf bi dûrandina xwe kirin û hêviya veguhestina xwe û malbatên xwe ji bo derveyî Helebê dikin.